Urduna ku nerazîbûnê xwe nîşanê rejima terorîst a sîyonîstan dide îfade kir ku rejima sîyonîst li taxa Şêx Cerahî xelkê Fîlîstînê bi zor û zordariyê ji malê wan derdixîne derve. Ev yek jî Sûcê Şer û herbeyê. Bismillahirrahmanirrahim. Şükran Seyyidi Reis. أصحاب المعالي والسعادة النواب أكرر ما قاله دولة الرئيس برتك و nerazîbûnên dijî êrişên rejima teroreyên li Gaza, Kurdî û Fîlîstînê dewam dikin. نقف صفا واحدا. Wezîrê Karûbarê derve Urdunê Eymen Safadî bertek nîşanê îşgalkeran da û got. İşgalkerên sîyonîst xelkê Fîlîstînê li taxa Şêx Cerahî bi zor û zordariyê ji malê wan derdixîne derve, ev yek jî Sûcê Şerê. Safedî di berdewamiya beyana xwe de wiha got. Ji bo li axên Fîlîstînê bi yer û hewadî zêde nebe, ji destê Urdunê çi tê dike û wê bike. Ji bo vê yekê jî dibe hemû heq û mafên Fîlîstîniyan bên dayîn û welatê Fîlîstîna xwe ser bê ava kirin. Weka tê zanîn rejima îşgalker di sînorê Urdun û Fîlîstînê de hin welatiyên Urdunê ku êrişên rejima îşgalker şermezar û protesto kiribûn. Ji terev îşgalkeran ve hatibû deste serkirin. Ji bo vê yekê Urdunê sefîrtiya rejima îşgalker gaziyê Wezareta Karûbarê derve kir. Ji terev Wezareta Karûbarê derve Urdunê ve hat îfade kirin. Rejima îşgalker ji canê welatiyên wanên hatinin deste serkirin mesûl e. Divê welatiyên wan demilde serbest bê berdan. Ji terev Wezareta Karûbarê derve Urdunê ve hat îfade kirin. Urdun êrişên sîyonîstên li ser Qudsê, Gaza û Fîlîstînê şermezar dike. Di beyana wezaretê de wiha îfade kirin. Ev êrişan wek hovane û wehşiyanetê rast kirin. Êrişên ku li ser cemata Wefa Îslamiya Qudsê tê kirin divê demildest bi dawî be.